ناوێ یونیڤەرسیتیا ئەوروپا ئەنجومانە نیشتیمانی کورد لە سووریا ئەم سپاسیاوەتکن بۆ ئیرۆ هون ئامادەنە مەرەل بێ دەرێ ji بۆی piştgirtî û pêşkirina Kurdistana Başûr ew roja 25 Eylûlê rojeka pîroz û dîrokî bû jiyana milletê Kurd e û di pêvajoya tevgera siyasî ne tenê li Kurdistana Başûr lê belê di her çarparçeyên Kurdistanê de û em wek Encûmanê Niştimanî Kurd li Sûriya piştevan û palpiştin projê netewî ew projê bû îro bi hezarê şehîd e bi çendîn komkujî li dijî wî hatine karkirin serdestên rejêmên diktator û şofînîst li Iraqê lê digel veqa komkujiya ên bi goçêbûne li dijî milletê me li Kurdistana Başûr çê enfal bin Helepça, Berzanîn û Êzîdî dema vê dawiyê de lê milletê me nikarî milletê me berdewam û rişt bû li ser kar û xebata xwe wa rejêmên şofînîst nikarî bûn vîna milletê me bişkênin lê herdem berdewam û rişt bûn li ser karê xwe ji ber ev roja ku îro em pê palpişt û piştevanin ew hat berhemê xwîna hezara kesên şehîd û nemirane ew kesê ku Kurdistan avdan bi xwîna xwe û îro ew encamê wê xebatê ye encamê xebatên şoreşên Berzan û Şêx Mehmûd li Hefîd Eylûla Mezin û Gulan û serhildana Not û Yekê ye rast e îro em ê dibînin got Kurdistanek çêbûyî ye ew çê dibe bi ser milêvan ki va qehreman e wa pêşmergên got canê xwe fida kirbûn ji bo Kurdistanê lê mixabin ev dewletên dagîrker got ew îro dûrpêçek li ser Kurdistanê çêkirine em jî weka Yunîversîteya Ewropa Yunîversîteya Encûmana Niştimanî Kurd li Ewropa em hatine em palpişt û piştevaniya xwe tîne xuya kirin ji milletê me li Kurdistana Başûr em dibêjin ew dûrpêç ew sitem ya got rejêmên diktator li ser me sepandin dema wê çûyiye û em dengê xwe digihîne milletê Ewropî em ji wan re dibêjin gelê Kurd dostên Ewropî ye gelê Kurd îro berevaniyê dike li ber aştî û aramiyê de ne tenê li Kurdistanê lê belê dijî pîrol û terorîsta li hemû cihî milletê me piştevan e palpişt e ji gelê Kurd re li Kurdistana Başûr ji bo vê yekê em dibêjin ne ew peyman wê goçêbûne li dijî milletê me sayekî spîko heta weke îro bo îro dewletê dagîrker ji Kurdistana Başûr re û ji her çarparçeyê Kurdistanê de tiştek nagihîne wa nagihîne hev ji bilî dijîtiya wa ji gelê me re em jî weke milletekî Kurd milletekî aştî xwazin em dixwazin weke va milletê cîhanê hemû de em bijîn bi aramî di welatê ala me bêhildan nav hemû alên cîhanê de gelek millet hene kêmî milletê me ne bijmara xwe em ê dimeyzênin got îro alê wa têne hildan ji bo vê yekê em hemû jî derketine seranserî Ewropa em bi dengê xwe digihîne milletê Ewropî rêxistinên mafê mirov e got palpişt bin ji milletê me re û alîkar bin ji ber palpiştiya wa ji me re milletê me dostê wanaya aramiyê dixwaze dijîtiya trolê dike trolîst û trora dike û qehremanîya pêşmergê me li qada şer ew delîl e ew nîşana milletê Kurd e got milletê Kurd nikarî bûn dijmin wîne bitewêne bi çeka û rûbirû heta çekên qedeqekirî dinyayê de hatin karanîn ji bo vîna vî milletî bişkêne lê şoreşê me yek li dûv yekê bi serkêşiya Berzaniyê nemir û li dûv wî serok Mesûd Berzanî kar û xebata xwe de berdewam e heta pêkanîna mafê milletê me di Kurdistana Başûr de bijî Kurd bijî Kurdistan.